Bi rastî yanî genocide genocideka ka 2014 haka yanî pîlanek hatiye danîn ew î dika nawafiqne ser genocide ew pîlanê 2014 ew jî sehmekî wan jî li wê muşarika îbada a 2014 de ye. Yanî ew ê çiro ew ê çiro hesabekî ser xwe hesabekî ser xwe bidine bidine qebûlkirin hesabekî îbadê ka hesabekî ka sed salî ka biryarê ser bête girtin hesabekî bidefiîn. Weke conosaytê ka conosaytê ka bi ser Îsraîl de rakirîn heka Herb el-Alemiye Thaniye îbada wan anî sed salî îbada wan dane qebûlkirin sed salî conosaytê wan hate çêkirin yanî xisara wan xisara wan a madî a beşerî hemû dewletê dike muşarik bûn wê wê herbê tehemilî kirin xisar û mesref hemû dane ser xwe. Yanî îro Şingal rewşeke wisa de ye. Yanî wextê ke conosayt hate qebûlkirin hesab wê hesab wê ê te xwestin dewlet dewletê dike şarikîn li îbada îbada Êzîdiya Şingalê ka 81 dewlet şarikî li îbadê yanî ê wan însanê wan ê wek gotî ê tabî tendîm dewla îslamiye 81 dewlet şarikî li îbada 2014. Teb'an hinek jî yanî hinek jî ser xwe nadine qebûlkirin û wê conosaytî nayêne qebûlkirin. Yanî perlemanê ê Elmanî ke berî sê roje elan kir ke conosayt da qebûlkirin. 50,000 deng kom kirin weka edille îthbat ke yanî êka ev melahedet kir, ev mutabaat kir, mutabaa îbada conosaydê kir. Yanî kêrtê aliyê aliyê Fransa, aliyê Belcîka bi tenê hate qebûlkirin. Yanî Elmanya bi tenê 50,000 deng dava komkirin ser weke dengdanê biwafiqê ser conosayd. Hema mixabin heta roja îro êka wek gotî ka em yanî em dibînin ka em watinê wê dewletê em dibîjin em Iraqî ne heta roja îro perlemanê Iraqê yek yek deng nedaye komkirin yek yek carê mewduê conosaytê ê 2014 ê Êzîdiya behs nekiriya yanî em yanî hikûmeta Iraqê Hikûmeta Iraqê bi aliyê Şingal gelekê muqeser e bi rastî. Yanî ev wek gotî ev pirsyareke muhîm a yanî heke hikûmeta Iraqê û Partî Demokratî yanî ser conosayd wafiqîn ew ê êna ew ê êna cizakirin ka wê êna cizakirin ke 2014 emniyeta Şingal û a muhafeza Mûsil muhafeza Mûsil ka li bin destê wek gotî hêzê pêşmerge de bû. Wa dîtir jî hikûmeta Iraqê miqeser bû haka yanî miletê Êzidî miletê Êzidî bi Partî Demokratî vespar 2014 miletê Êzidî bin fermanekê re derbas bû nikarî biparêzê. Yanî yanî kêmasî kêmasî li vir de ye. Kêmasî li vir de ye. Yanî însan yanî însanê berpirsyar ew ê biçe mehkemê. Ew ê biçe mehkemê ew Naxwazê naxwazê miletê Êzdî conosayd bihesirîne, conosaydê wan bide qebûlkirin. Ji ber çi? Yanî nuqteke muhîm diyar e xwe ya dibêjî. Yanî însanêka îro însanêka rizgar bû ji destê DAIŞ, ke ji başûrê ji bakur hat, ke ji rojava ke milê rojava ke derbas bû. Yanî exlebiya exlebiya Ew ê dika DAIŞ esîr kirîn û birîn hemû milê Rojava, Tebqa, Reqa û Şehba û heta bi Şamê çûyne. Îro yanî bi dinyayê bela bûyne. Îro heçê ji wan rizgar bû, Şingal vegeriya, ê dibîjin heqê wê heye em bibin mialice bikin li dewletê xaric heka heka wek conosayd bête windakirin. Yanî heqê heqê ê Êzîdiya ê Şingalê bête windakirin. Yanî ew delîl, ew delîl îthbat e, delîl qati'a li ser wan, li ser conosaytê wan, li ser îbada ke bi ser miletê Êzidî de hatî, wan Şingal dine alî, Şingal dertîne, dibêjin bila çine Ferensa, bila çine Armanya, mealicê wan. Yanî heqê wê însanî nîne bête mualice kirin Şingal. Heqê wî însanî nîne mafê xwe bistîne. Heqê însan ê wî însanê ke li bin fermanê re derbas bû ketiye destê DAIŞ heqê wî nîne hîmaya wî çê bê li ser axa wî mafê wî dewleta Iraqê bidê. Bilaks dewleta Iraqê û Partî Demokratî îro conesaytê ê conesaytê miletê Êzidî dewindakirin bi wê rêkê ê xwe dawê dewindakirin dûrê dêş dawê wek yanî rapor çê bê wek gotî bahetek bê Munezematê dolî bên pirsyarê bikin ew net hazir bin wê ez ê çi wê çi bersiv bes waqi'ê wan xweya ye. Waqi'ê wan xweya ye ke çilo 2014 çilo îbade miletê êzdî li îbadê re derbas bû. Yanî we gotî filmên wethaiqî heyne yanî hêdî hêdî wî komit bin wî komit bin dinya û alem komit ka naştêd êzdî komit kin berpirsyarêd êzdî komit kin avî dike li Ewropa wan îro rûniştîn yanî ser qediya êzdiya Ser qedeya Êzidiyan ne wek gotî ne dixemsar in. Yanî kar û xebat tê meşandin ser vî conosaytî û em spasiya wek gotî em spasiya minedimêt hiqûqilînsan dikin û ê Ewropa dikin ê ê Belcîka dikin haka destpêkê wan conosayda qebûl kirin û haka vê dawiyê jî haka Elmanya jî conosayda qebûl kirin em spasiya wan dikin yanî ew zanin Yanî wek gotî edilêt edilêt ê mewtûq û filmê wethaiqî dest ketîne destê ê ê munezematê dolî ê ne munezematê dolî ke îro ke li Şingalê kar dikin û li Başûrê Kurdistanê kar dikin. Îro ê munezemêt ke li munezemêt ke Şingal kar dikin û Başûrê Kurdistan dikin ew newekî siyasî ser vî miletî dine meşandin ew heqaîqa heqaîqa bileks diqulibînin nahêlin heqaîqê ê serrast bes ew bahitê ke Ji Ewropa hat, ji Amerîka hat, ji Fransa hat ji wê heqaîqa serrast dinivîsê û dineqilînê. Mixabin îro munazameyê dolî ke dibîjin em munazameyê dolî ne ke li vê dirê li nêv miletê digerê wek gotî berojava berovaja heqaîqê ê miletê êzdî manatê miletê êzdî fermana miletê êzdî dina dine dinyayê û ne serrast dişixulin. Heke serrast bişixulan bişixuliyana Ew însanê ke ji destê DAIŞ xelas dibê û gotiba heqê te, mafê te ser axa Şingal heye tu li ser axa Şingal bimînî em ê mafê te û heqê te em ê vir bidine te ev da wek gotî tiştî tiştî waqi bê pîş çava bê xuya bê ser ser erdil wek gotî ser erdil waqi. Yanî conosayd conosayd wextê bide qebûlkirin ew biryarê bide yanî ew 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 heq dikeve ser wî de wextê ke conosayd hate qebûl kirin ew ê biçe mehkemeyê. Ew ê çe mehkemeyê dolî. Mehkemeyê dolî û û mehkeme wê ser we ser wan wê vebin. Yanî ew naxwazê ew çe ew biqedimiye mehkemeyê dolî. Ew yanî hikûmeta Iraqê û Partî Demokratî heta jî hatiye qediya Êzidiya dine windakirin. Heqê qediya Êzidiya neda windakirin nuha nuha hikûmetê û Partî Demokratî miletê Êzidî Miletê Êzidî li axa li axê vegêrawo. Gotibû telba mafê xwe bikin, telba heqê xwe bikin. Lê ew zanin ew ên muqeser in. Hikûmeta Iraqê û Partî Demokratî zanin muqeser in. Ji wê kê nahêl miletê Êzidî vegerê wek gotî li pî doza xwe bê. Yanî yanî çi yanî ka çi wek gotî çi çi heq qediman dîne ji me re. Heke heq xelkê Şingalê re qediman bana Tiştekî însanî şe'bê ê Êzidî re qediman vana, ev meqberê cemaî ve heşt sala heşt sala mayne ê ranekirîne, meqbere ranekirîne. Ma ez bîme te kir te çend çend meqbera çend meqbere rakirîne ew jî yanî ew wek gotî gotî minedimê dolî minedimê dolî wan wan kara rabûya. Ne dewleta Iraqê rabûya ne Başûrê Kurdistan rabûya. Mixabin yanî her du alî ên miqeser in aliyê aliyê conosayî de û mafê Êzîdiya de û wan miqeser in ka bo acibê Êzîdiya ranebûn ka 2014 dîfaa miletê Êzidî jî nekirin. Em hatine xapadnin ku yanî wan mesûla wan berpirsyara wê dewlet wê hikûmetê Digotin em ê we em ê parastina we kin heta yek ji me heye em nahêlin yek çekdarî DAIŞ nêzîkî axa Şingal bê mixabin miletê Êzidî hatine xapandin yanî miletê Êzidî miletekî wek gotî miletekî xwedanî îrade ye miletekî hêz e miletekî axa xwe ve girêdaya yanî berî 2014 bi gotana miletê Êzidî ka em yanî em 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 nikarin em nikarin keyrî xwe wir kacakê miletê Êzidî. Wê xwe bi wê xwe bi dijmin vesparva. Na. Mixabin miletê Êzdî hate xapandin li wan rojê ê zor û zehmet de. Yanî na mirov bîjê dewleta keptinê yanî însanê şebê dewleta keptinê mişarikî vê vê îbada a 2014 bûye. Yanî wek rapor tête xwendîn û îhsayî çêdibê li 81 dewletî îbada Êzidî şarik bûyne. Yanî dewlet wek gotî dewlet heye nîzamê wî nîzam ê qanûnî yanî hinek heyne îdam nîne. Îdam li wan dewleta wanî muebed hukmet bê. Heye nîzamê wan dewleta heye îstîqbala ê ê ê ê wek gotî ê rihab neka qebûl qebûl neka. Yanî ew dimînê Yanî îro hikûmeta Iraqê, ma hikûmeta Iraqê nîvî îrhab hikûmeta şabê Iraqî bû. DAIŞ kê dirê derket? DAIŞ na DAIŞ ne jor de hat û DAIŞ ne ji Afganistan rasin hate vê dirê. Miletê miletê vê dirê miletê vê dirê Tilaferî, Xatûnî, Mitêwta li vê dirê îbada Êzidîya anî. Van îbada Êzidîya anî. Yanî bila hikûmeta Iraqê bila hikûmeta Iraqê Berê van wek gotî dadgeh bika, muhasibe bika. Yanî dû re em bêjin dewlet, dewletê dî wê. Weka cenosayd hate qebûlkirin, dewlet bi xwe yê te hasibandin. Ke dewletê hesab ji muwatin nexwest, dewlet bi xwe yê te hasibandin. Dewlet bi xwe yê te hasibandin û însanê ke wî çaxî heke hikûmet bi rê ve dibir û dewlet bi rê ve dibir ew ê te hesab Hesabkirin, hesab jî yê te xwestin. Ji wekê cenosayd yanî aliyê cenosayd napeyivim, aliyê qediya êzidiya napeyivim, aliyê îbadê napeyivim. Yanî ew zanin, ew zanin teqsîrê li kê derê, ew zanin kêmasiyê li kê derê de. Ji wekê yanî wek gotî aliyê êzidiya id ker in, id kwîr in, id bê ziman in. Bes bil'ekis tifaqê dîtir, tifaqê dike yanî pîlanê dike ser êzidiya bidine meşandin, Heke ji xwe re wek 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 întîxaba ke Partî Demokratî miletê Êzidî ji xwe re bi kar anî, heke dewletê perlemanê Iraqê tiştekî Şingal re xesisan, na li wêkê li wêkê mitifiqin, li wêkê pîlanê wanî daniya ke pêk bên, heke dîsa wî mafî mafî ji xwe re bidina belakirin û winda bikin karek li Şingal de nemeşî. Wela em vanî yanî dengê xwe digihîna miletê Êzdî ke roja sisê heşt neyê teşbîrkirin, neyê teşbîrkirin. Sê heşt ne tiştekî mirov bîje tiştekî wek yanî tiştek bû derbas bû. Na ekis fermanek, fermanek nayê teşbîrkirin. Yanî heke 7000 însan bête qurbanî sebeb yanî sebeb îdara wek gotî îdara xate û qiyadiyet xate heke li Şingal de Şingalê bi rê ve dibirin û eskeriyeke bi Şingalê bi rê ve dibir yanî mixabin mixabin nezanî yanî nezanbûn li ba wan hebû ne qiyadî bûn heke heke miletê Êzidî ew sebeb miletê Êzidî li bin fermanan re derbas bû û mixabin miletê Êzidî yanî ez çi bîjme te bila nebîjin fermanek bû derbas bû bila ferman neyê teşbîrkirinê sisê heşt 2014 na yanî ka yanî ka rojekê rojekê ew Hesabişekî li Iraqê hesabişekî nehate xwestin ê ka ew sebeb ferman li ser vî miletî re derbas bû li emniyet li destê wan de yekî însanek hesabişê hesabişekî ne yanî heta roja îro ker man kwîr man bêdeng man li aliyê Êzdî yanî em dengê xwe digihîne miletê Êzdî miletê Êzdî li wê rojê xweyî derkevê ney teşbîrkirin her însanek derkeviye qada her însanek dengê xwe bigihîne dinyayê heka Sisê heşt 2014 nayê teşbîrkirin.